Zetî em ji bo Şêx Meqsûd û berxwedaniya Şêx Meqsûdê em dixwazin helek were çareserekirin. Ji bo tedî mentiqê Şêx Meqsûd di ehya in. Eşrefiyê ye û Şêx Meqsûd e yanê. Bî zêdî 10 rojan hîsarê li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dibe. Gelê Kurdî wir de muqaweme dike. Pir gelekî berxwedanî ye. Te dît fetrê dawiyê nîzama Be'sî hew sîstema dimeşand. Hikûmet întiqaliyê naka nefs wê sîstemê dimeşîne. Sînor dînan dor çarmê herd ehyaa zetî û derê Qil'et Sumûd. Qil'et Muqawemê. Hevû ne sal ne yek neqla yekê ev hîsara ser Şêx Meqsûd çê dibe. Wek hikûmeta Şamê îtîfaqiye 10ê Adarê de dibê em îtîfaqiyeta dikin bes we îtîfaqiye xwe yek pêk nînaye. Ji bo miletî meyl û derê de berxwedaniyê dikinî. Şebabê meyl û derê em asayîşê meyl û derê berxwedaniyê dikinî. Em jî hîro wek jinê di Efrînê em dibên em ê kêlek heb malbatê di meyl wir biskinin heta dawiyê. Hikûmeta Şamê çiqas muhawele dike va dextê dide ser miletî meyl wir dike hîsarê û çi dike ji bo moralê me yî Kurdan zeîf didaxe. Ne bes mukewênî Kurdî tê de heye. Yani Şêx Meqsûda hemî mukewînan jî tê de hene, Ereb jî tê de hene, Mesehî jî tê de hene, Elewî jî tê de hene. Yani em nebên bes miletî me yî Kurdî ye. Mane te hikûmeta Şamê dixwaze me bişkîne. Dixwaze berxwedaniyê em dikin me zeîf gêrke. Hîro ez dibêjim wek jinek Efrînê ez dibêjim em ê heta dawiyê em ê hember wî şerî jî biskinin. Û Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne bi tenê ye. Hemî Rojava piştî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ye. Min îtîfaqiyê 10ê Adarê de em giştî zanin îtîfaqiya hat kirin ji bo muhecerînê di Efrînê, goçberê di me yê Efrînê. Tedî yek ji wê benda nehat îtîfaq kirin û nemeşandin we benda. Zetî wek goçberê di me yê Efrînê em bû nêzî salekê em goçberin em hêvê bendê îtîfaqiyê sikinî bûn. Û hikûmeta Şamê xwe neda ber wê îtîfaqiyê. Çareserekê va goçberê di Efrînê re jî were çareserekirin. Tedî ji bo Efrînê jî mijarekî malbet derbas Efrînê dibin pir întihaket bi heqî wana jî tê çêkirin. Yani milet darin heqê xwe dixwazin, erdê xwe dixwazin, darê xwe, milkê xwe dixwazin. Taban بالمقابل ya fidye maliyê ya hew kesa dikefê hepsê. Yani ضمن va întihakata kok nejwê îtîfaqiyê 10ê Adarê bûyî dibê bilo muhecerî Efrînê biftilin. Ser wî tiştî miletî me yê Efrînê dibêt em naftilin heta يكون tiştekî مضمون be. Emin û istiqrar hebe ez kanibim bifilim ser erdê xwe welatê xwe. Bes heta rojê hîro hew tişto nehatî meşandin. Heta rojê hîro murtezaqê Tirkiyê de îçî Efrînê de karê xwe û lorê xwe wir de dilîzin. Heta rojê hîro dextê mijarê Şêx Meqsûd kirin dextê Efrînê jî. Mijarê Şêx Meqsûd de hatî kirin rêkeya Efrînê jî hate girtin. Heta malbetê dîçî Şêx Meqsûd de neştin derbas Efrînê jî bibin. Wir parçebûnekê çê dikin, dixwazin parçebûnek çê bibe. Bila çareseriyekê bibîne ji va murtezaqit xwe re ji bo miletî me ye bi emn û istiqrar derbasî welatê xwe be. Em dibên hîro wek Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, wek Efrînê, wek Rojava bû nêzî heftakê rêk qut kirine ser mantiqê di Rojava heta nexweşî di me yani êd seratan nêlin derbaza Şamê bibin ji bo îlacê xwe bibin. Tedî ticaret xetê ticaretê qut kirine xwendekarê pir telab cemaat nêlin derbaza Şamê jî bibin. Yani heva şerekî nido şer dike şerekî bi dext nefsî ser milet tê kirin. Em bîdeyê de em dibên em li merkeziyê dixwazin em doxê dibên li merkeziyê em parçokî ji li merkeziyê istiqrarek tê de hebe. Mantiqê me Kurda bizzat istiqrar kok tê de çênekirine. Em yani hemî bajara de yani em bên ji Rojava heya Efrînê de bes dextê اتفاقيات و tiştan çareserekirin. Wekî Ehmed Şera em bên reîsî întiqalî hikûmeta întiqaliye Şîbanî qerarekê dide, hikûmeta wî qerarekê dide, wezîrê dîfa qerarekê dide. Hîro tu wek dewletî wek meclisê xwe te ava kiriye, bila qerarê we yek be, bila çareseriyekê ji gelê Efrînê re were kirin, ji gelê Sûriyê re em helekê çareseriyê nihayekê bibînin, ji bo milet hemî bi istiqrar û eman bi hev re jiyanê xwe bike. Gelê ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jiyan dike, gelê me Kurd e jî û Ereb jî tê de hene û muzeyîk di wir de heye. Hem pir ol tê de hene, hem pir qewmiyet jî tê de hene. Ev gelê berxwedêr berxwedaniya xwe carekî din dubare kir. Ji ber di 2013, 2014 an de jî berxwedanîkî pir giran li wir kir. Di wê demê de jî yanî eynî karîna ku hikûmeta demkî ya Şamê dike wê demê hat kirin. Di vir de em kanin çi şirove bikin? Zihniyet eynî ew zihniyet e. Zihniyeta ku berê dihat meşandin di hundir dewleta Sûriyê de eynî zihniyeta hikûmeta demkî ya nika dimeşîne. Yanî Esed hat guhartin wek şexsê Beşar el Esed lê em bêjin Ehmed Şera ne ne kêmî wî ye ji alî zihniyetê. Ji zihniyeta faşîst e, zihniyeta ti qewmiyet zêdî xwe qebûl nakin, ti fikir, ti fereset zêdî xwe qebûl nakin. Ev tişt di ku de hat xuyankirin? Di piştgiriya ku ji komên çete ê ku niha li Efrînê jiyan dikin û serwer dikin û li Helebê jî em bêjin ê bi navê Hemzet, bi navê Emşet tên binavkirin. Ew çete ew komên çete demê ku xwestin berî vê bi çend roja wek em bêjin derbasî Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bibin yanî ew komên çete bi rastî yanî em kanin binirxînin bi piştgiriya hikûmeta Şamê ev hêz girtibûn. Ev milet xwe bi rêxistin kiriye, meclîsê xwe ava kiriye, komînên xwe ava kiriye. Hem alî xwe yî giştî jî xurt kiriye, hem alî xwe yî eskerî jî bi alî asayîşê xwe li emnê dexlî bi rêkê wî jî xwe xurt kiriye û hem meclîsê xwe yî jin jî ava kiriye û hebûna xwe yî jin di wir de hatiye avakirin. Yanî wek jinê ku berxwedaniyê dike di hundir Şêx Mexsûd de bersivê herî rast û herî giran da komên çete. Em ê berxwe bidin, çiqas me dît jî di navberî wê berxwedaniyê de pêşengtî ê jin bû jî û Kurd miletekî di wir de resene di hundir wa her du taxan de û em ê li her tim li vi derê bimînin. Berxwedaniya gelê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê misûgeriya vegera gelê Efrînê ji Efrînê re ye.